Eman Çayir. Bi navê îrohîn Yemen Çayir. Gundê Yemen Çayirê girêdayê navçeya Dîgora Qersê ye. 35 kîlometre ji dûrî Qersê û 20 kîlometre jî dûrî Dîgorê ye. Yemen Çayir ji heft gundan re cîrantiyê dike. Ev gundan Şîrînkoy, Şatiroxlî, Tirmaşîn, Zeynik, Zibinî, Yayla Sinco û Gulheyran in. Nivîskarê nemir Heciyê Cindî ji bo bi navkirina Emen Çayirê di bîranînên xwe de dibêje ku çayir û çîmenên gundê me wisa xweş bûn, çavê kê ku pê diket li hember wê bedewiyê me tel diman û digotin Eman Çayir. Ez Memê kurê Bayram, navê kalkê min Miho e. Em berê Rewanê hatine, hatine vî gundî, navê vî gundî berê Emen Çayir û niha kirine Yemen Çayir. A qarşî me çiyayê Qontirê berê çiyayê Şehîd digotin, niha çiyayê Qontirê li nav lê kirine. Pişta me jî çiyayê Kolik e, niha dest Qeregûna Seydowa da, ew jî cînarê me ne. Eva gunda gundê Êzdiya bû, Êzdî jî birayê me ne. Wel em hez jî wan dikir, bira kerem kin bênê jî, em bibine cînarê hev. Ewana Êzdiyê vir da, eva mala em tê dane mala Heciyê Cindî ye. Birayê xwe re bêjim em niha jiyana xwe vî gundî de dikin. Navê gundê me Yemen Çayir e. Em tê de jiyana xwe dikin. Kalkê min, bavê bavê min beriya wî Rewanê hatine vî gundî. Em 15 16 mal hatine da aha pir bûne. Ana 45 mal tê de ye. Gele mala jî goç kirine çûne Îzmirê, Îstenbolê, gele Qersê jiyana xwe dikin. Bar nekirine niha bûne 200 malî. Êzdiyê vir da jî ewana jî sîpkan e. Ew jî merivê me ne, em gi pizmamê hev, kurapê hev in. Em berê gi yek û niha aha bûye, hinek bûne bisilman, hinek êzdî mane. Wele em lê hez dikin, em divê bira qe bozbîş nebe em çê nakin. Aha pir xoşa me diçe, em aha tê de jiyana xwe dikin. Xanî kes naşiwan, aha çêke tun in. Sene bîn doquz û doquzê de çêbûye. Hezar nesl neha da. Na şiwan tun in. Erê gund gundê Êzdiyan e, xanî tê ya tun in. Wele em Êrmenistanê navê gund Kotanî û em wira hatine, em jî eşîra Ayîzan e. Gi pizmamê hev, xal xarzî hev, exrebê hev in. Yabancî tun in tê de. Erê, gundekî piçûk e, lê ji aliyê xwezayê ve gelekî dewlemend e. Çayir, mêrg û çîmen wekî xalîçekî bi gul û rihanan hatiye xemilandî li çar hêla gund wergirtiye. Kulîlkên cûr be cûr, sorsorik, beybûn, piltan, kirkolk, xaşxaşk rengê xwe didin vê bêdewiyê. Gîha û pincarên wek pêqask, kereng, siping, catirî, tirşo, mendik tama xwe tev bedewiyê dikin. Çemê Çaço di nav gund re kibar kibar diherike. Li der û dora gund du çiya hene. Yek çiyayê Kolik e, gund pala xwe dayê. Yê din jî çiyayê Qontir e, gund berê xwe dayê. Li ser vî çiyayî ziyaret heye. Ji berê ve şêniyên gundên der û dorê qurban dibirin ser û şerjê dikirin. Lê mixabin di van salên dawîn de ew kesên bêqîret ku li zêra digerin ziyaret kolane û tûr tela kirine. Navê min Nusret e. Ez kurê Êler im. Êler kurê Resûl e. Resûl kurê Miho e. Miho kurê Reso e. Reso kurê Hepo e. Hepo kurê Şemo e. Em digihîne Şemka. Em yalê Rewanê hatine. Em yalê Rewanê hatine em hatine derketine evkê. Goktaşê. Em Goktaşê hatine. Goktaşê jî gotina mezin a. Çûne derketine yalê Bayburtê wan a. Bayburtê wan jî hatine vira derketine vira Îsa Çayê Binalixê sekinîne. Binalixê jî hatine derketine vî gundî de yerleşmiş bûne. Erê zar min jî gundî ya dijîn erê. Noka zar jî çûne îçeriyê malê xwe birine îçeriyê. Ez pîrek tenê mane. Na ez vira topraxa xwe terk nakim. Ez vira hatime dinya dê vir bimirim. Erê radyoyan behs dikirin digot Mirza Belek, Mirza Belek ev e digot fêza kaniyê ye. Û kanî jî wa bintara me de ye. Û hela ho me bî raydonê de xeber didin ha. Îca wî çaxî milet raydon tune û raydon gunda du hebûn. Yeke me û yeke mala rehmetiyê Reşîd bû. Îca diha kilam digotin kilama Miho diha gotin jin disa da dikevne qûrixê. Hundir hin nehatin berdê digot pe çarin tiştekî rind dibêjin. Û wele me ha bîst. Germa havîn ez helandim îro di rol benda te me Germa havîn ez helandim îro di rol benda te me Birca bilind holya jorîn keçka xweşik çima nayê Birca bilind holya jorîn keçka xweşik çima nayê û çima nayê. Hesenok kîş dergo wereş hewşa bircê derkev dere Hesenok kîş dergo wereş hewşa bircê derkev dere Do êvarî saet çara nava reza kî bû tere Do êvarî saet çara nava reza kî bû tere kî bû tere. Civaka Êzdî di sala 1882 de ji hêla Eyntabê mişext dibin tên vê herêmê û di 15 gundên Dîgorê de cîh dibin. Ev ji eşîra Sîpkî ne. Yemen Çayir ji van gundan yek e. Li gorî arşîvê Rûsan di Yemen Çayirê de 19 malbat cih û war dibin û di van malbatan de 74 mêr û 60 jî jin in. Wê gavê malmezinên Yemen Çayirê, Esedê Biroyê Cewarê, Îvoyê Hemo, Bekirê Şemo, Basoyê Reco, Hemîdê Hiso ye. Ji van Bekirê Şemo û Basoyê Reco dewlemend in. Ji bo perwerda zarên xwe dersdarên Rûs tînin gund. Şêniyên Yemençayirê debara xwe bi cotkarî û xwedîkirina heywanan dikin. Hûn ser çavar hatine, navê min Tarkan, ez jî vî gundî me. Kaniyê gundê me bol in, ava gundê me pir e. Navê vî kaniyê kaniya nava gund e. Deranê kaniya Mozilganê ye, deranê kaniya Arê Beto e, deranê kaniya Qeçê ye. Du sê kanî sene navê ana tun in. Mezinê me yalê Rewanê hatine. Zemanê re bezî de birê kalkê min yalê Rûsyayê maye. Memûrê wî derî û em gencê vira em gîn şaçî ne, em diçin em havînê tênê biçinê dikin, reşberiyê dikin. Wir şûna diçin hetanî havîneke de em dixewitin. Înşaatçî ne, boyacî ne. Eva gunda hayvancîtiyê dike. Bir de înşaatçî ye, başka şe tune. Kalkê min re bezê de memûrê Rûsya yo. Birê kalkê min. Re bezê de savaş derket wî alî ma, nikarû bata vî alî. Anika jî heye tune ez nizanim. Em nizanin. Zemanê re bezê de kalikekî mora memûrî Rûsya yo wî alî ma ye, birê kalkê min. Anika heye tune nizanim. Ez kurê Ûsiv im, Ûsivê Devrêş, Devrêşê biro, biroy Evdo. Ez bi qay zanim. Di şevên zivistanê reşe dirêj de şêniyên Yemençayirê di oda Esedê Biro de dicivin. Behsa meselê berê dikin. Çîrok û stranan dibêjin. Carinan ji derva jî mêvan tevî vê cimaeta wan dibin. Ji wan yek jî sazbend û dengbêjê gundê Qozilcê Kamilê Bekir e. Qozilce jî gundê Êzdiyan e. Kamilê Bekir sazê bi hustayî lê dixe û pê re kilam, stran û çîrokan dibêje. Sê zarê gund ên zîrek û jêhatî hene. Heciyê Cindî, Cerdoyê Genco û Emînê Evdêl. Qet. ji van şevbêrkan kêm namînin. Dibe ku tesîra van şevbêrkan e ku dema hersêk mezin dibin, li ser folklora Kurda xebatên pir mezin û giranbuha dikin. Hizeta zozarê bexdawarê hac û goma xelewkaniya mihê dilê te da ma û bextiya xwe da ne mêjiya û kavirtiya xwe da ne çêriya û Heft sala xwe da qaçaxî serê ciya û çar sala qamûştokê binê xetê ji mala Haco dimîne çûro mêrekî sana mala wî bi erdê kaprêx dimîne destê zorê zozarê bexdawarê Haco gama xelewkaniya mihê diçêrîne. Eshedê wî kurê wî du hewsiya re dişîne got destê xwe zozanê bavi kalê min vekişîne gola û zozanê Bexda tûmke ye tiştekî kesî bi tê de tunîne hecî kesê de û zozanê Bexda warê Haco gama xelewkaniya mihê bavê Eliya me tematê kulê re bibîne kesê xêrê bayî bazara xwe nabîne evya fezîhê mihê Hesenê qamûştokê binê xeltê derdîne erdê nazê dimîne weshediya beraza kabrê xwe li dorê Civaka Êzdî 36 sala li vir dijîn. Bi fermaneke nû di sala 1918 de vê carê jî ji vir koçber dibin. Diçin alî Sovyetê. Di dema vê fermanê de Eman Çayir gihîştiye 40 xaneyî û nifûsê wê devî devî 250 kesî ye. Ji wan mezin di şer de tên kuştin, zar sêwî dimînin. Navê min İbrahim, ez Yemen Çayirî me. Gedê Hemze me. Eva gundê Yemen Çayirî berê gundê Êziya bûye. Pîrkeke me navê Xeyar e. Yanî Sorxulî, gundê Sorxuliyê bûye, kalkê min xwe re xistiye malbata xwe. Bira zemanê ewana bar kirine, eva misa kalkê min, navê kalkê min Hüseyin e. Bavê min eva gan latmîş me dikir. Go pîrka te gotiye ez mirim têk her gueke me, memleketê me, hereka mala bavê min, tu heka te nas dikin çi heye, çi tune. Bavê min çû, bavê min kes nas nekir, kesî rayê bavê min neda. 1991 de çû mala Ermenistanê wan dera geriya got min nedîtiye. Got yanî adrês da wî jî aslında adrês düz nekir û rêketû hatû. Got ez çûm ewra, got ez çûm 40 şevî mala du hey arkadaşa got me re bûne heval. Got got em ji kurma em ji kurmancin tam 40 şevî û mala de ma. Ez 40 şevî û mala de ma. Got min gotiye ez vê egê hatime mala akrabê xwe hatime gotiye filan kes qerebalix em nas nakin. Mala bavê yanî mala xalanê te tu ser çava 40 şevî çû dekete rewanê wan dera ma. Ha got ez ezat hurmet baya ew kirin got ez rê kirim 40 şevî fela malê wan min got rêketim hat. Ji wan zaran Heciyê Cindî, Cerdoyê Genco, Emînê Evdêl hevalê hevduyên zarokatiyê ne. Li Emençayirê bi hev re kap, peskê guro, çavşirtonek lîstine. Hersêk jî di pey koçberbûnê re dê û bavê xwe winda dikin. Sêwîxaneyan de mezin dibin û xizmetên pir mezin dikin ji bo çand, huner û wêjeya Kurda. Heta roja mirinê jî ev hersê heval qet ji hev naqetin û tim bi hev re ne. Niha jî binaliyên Yemençayirê Kurd in. Gund hêj wekî berê maye. 60 xane dijîn. Nifûsê wê devî devî 400 kes ye. Ev jî eşîrên Ayîza, Seydoyî, Birûkî, Celalî û Dilxêrî ne. Navê min Ferzende ye. Ez Yemen Çayrê me. Kurê Ûsvê Sano me. Bavê min Agriyê hatiye. Îlk bavê wî ya ew ê Rewanê hatiye. Bavê kalkê min Rewanê hatiye. Rewanê hatiye Îdirê Qere Haciliyê. Qere Haciliyê bavê min hatiye Agriyê, Seko. Seko jî hatine Yemen Çayrê. Ez kurê Ûsivê. Navê min Ferzende ye. 1952 doğumlu. Sê kurê min hebûn. Du du çûne Îstenbolê yek jî Yemen Çayrê maye. Xaniyê me berê gi kêran a. Ser wana çirpî, mertega ve ava bûn. Niha jî gi değişmiş bûne. Bûne bêton harmanî, ser sacên. Li gund ji çend avahiyên wê demê hê jî pê ne. Ji wan a ku bi navê Birca Belek bi dip duzena xwe ye berê ve sekinî. Heciyê Cindî di bîranînên xwe de ji bo hesreta Emen Çayirê dibêje ku Ez biçûma Emen Çayirê min dilê xwe rehet bikir. Bêhna min vebûya. Min ê cîh û warên kal û bavê xwe, mala me û kalikên xwe bidîta. Min ê xaliya wî gundî bi dilê tijî maç bikira. Ew xaliya ku xwişk û bira, pîrik û kalikê min, dê û bavê min pir hezkirî lê geriyane. Ax welato!